Demê baş bîten temaşevanên Var Media niha em li yek ji bingehên dengdanê ne li senterê bajarê Duhokê ku li vî bingehî jî dengdana taybet dest pê kiriye. Li parêzgeha Duhokê ji wekî hemî parêzgehên din yên Iraqê dengdana taybet dest pê kiriye ku biryar e ev roke du curên dengderan dengî bidin ew jî aware ne û herwesa Hêzên Emnî li parêzgeha Duhokê 55,993 dengderên hêzên emnî biryar e ev rûke dengê xwe bidin ku ev dengderên henê li ser 43 bingehên dengdanê herwesa 195 wêzgehan dê dengên xwe den. Li vî bingehê em lê jî heft wêstgeh hene, her dîsan 2100 dengder ji hêzên emnî dê dengê xwe den. Wek ya diyar li vî bingehê em lê bi şêweyekê berçav hêzên emnî qesta dengdanê dikin û dengê xwe bi wan lîst û kandîdan didin yên ku wan pêdivî pê heye. Sebaretî bijîn ev amîrên hatine danan ji bo hindê besmeya tiblan bixînin li vî bingehê em lê amîrek heta nûke kar naket û bejîn besmên destê hêzên emnî nûhêne xwendin û layenên peywendîdar dîvçûnê li ser dikin di ku ev ê arîşa heyî çareser bikin.